Silav û rêz guhdar temaşevanên Orkêş FM. Careke dî di xelekên pêşbirkên Orkêş FM ya navçeya Amûdê em bi we re ne. Bi me re bin dûr neçin em bi hev re pirsê xwe ji gel bikin û kesê ku bersiva pirsa me da wê diyariya xwe ji Radyoya Orkêşê ya Amûdê werbigire. Merhaba şere. Serçava. Te nas bikin. Efrah İbrahim. Viyan. Dibê çi ye? Xaltikayê me. Xaltikayê baş. Berê we li ku ye? Wellahî em ê herin sûkê heta karê me heye. Ez ê pirsekê bikim. Bendekî kurdî û bendê kurdî jî hatî. Tamam. Pirsa min jî bendekî kurdî ye. Bersiva yê çi û ji bir vê bendê jî şîrove bikin. Tamam. Îja ka ez ê bersiva we binêr bê çi ye. Pirsa min dibê çi? Divê dostê te yê jî dostê te jî û dijminê te jî zimanê te yê. Dostê te jî û dijminê te jî zimanê te yê. Te ka ji min şîrove bikin. Yanî qesda wan tu bi zimanê xwe karê dostê xwe jî çêke û dijminê xwe jî çêke û Çilo? Zimanê mero xweş bi yanî mero kar hemû. Gotinê mero xweş bi, mero kar dostê mero jî pir bi. Gotinê me nexweş bi, dijmin jî dijminê mero çêdibe. Pirsa wî day. Pîroz im serketin. Sağ ol be spas. Diyariya we jî ji Radya Orkêşê pê min. Sağ ol Rabbî saeta we xweş. Ya te xweştir. Merhaba Şerif. Ahla û sehla serçava. Sax be em te nas bikin. Ferhan Murad bavê Şehîd Xisan. Baş e. Hûn wilo rûniştinin hûn her wilo ne. Hêndike we xwe dayê bersivê. Xwedê em yextiyar in. Nema yanî kar mar nemayî em em yextiyarê wek hevdû li hevdû rûdinên û em ji xwe diştixilin heya roava roava em ê îca herkê herin îca mala xwe. Sebra we bi hev bikê. E. Baş e. E. Civatê wilo pir xweş e. Civatê wilo ê kevn in. E. Ê yextiyarê wek me ne. Aneka cîlê aneka cîlê nuh ev tiştana li ba wan tune ne. Aneka cîlê nuh mimkun e mimkun e me dihesibînin yanî muteexir mimkun e. Ez ê pirsekê bikim. Pirsa min jî li gor temenê we ye. Ya. Pirsa min gotinên bav û kalan e. Ez ê gotinekî şer bêjim tê ji min wê gotinê şîrove bike. Temam. Dibê dostê te yî jî dijminê te jî zimanê te. Rast e. E, dostê te yî jî û dijminê te yî jî zimanê te. Rast e. Zimanê te yî. Kaş min şîrove bike. Rast e. Zimanê te karê alemê xelkê ji te bike dost û karê wan bike dijmin jî. Îştixaliya xweş, zimanê xweş, elaqatê îctîmaî xweş tu karê alemê gişa bike dostê xwe. Îştixaliya teal nexweş tu karê alemê gişa bike dijminê xwe ke alem hicûmî te bike. Belê rast e. Pîroz e tu me bi ser ket. Ehla û sehla. Gotinekî din çem te tune tu bêje. Weke çi yanî? Ê bav û kala hema çi gotinî be. Bav û kala yanî ê çi berê. Dibê serê dibê serê gi neêşê nehewcî dismalê ye. Serê gi neêşê nehewcî tu dismalê lê bipêçe. Ha. Dibê dibê mero çi kesî giran bê çêtir e gi mero îştixaliya xwe heba en bavêje. Ha. Rast e. Saet xweş. Ehla û sehla serçava girtî. Careke din jî pîroz be. Ehla û sehla serçava. Diyariya te ji Diyar Kêşê pê Sağ. Merhaba ji te re. Ehla û sehla serçava. Te nas bikin. Mihemed Xêr Hemed Xêr Abid. Rewşa hevînî te rşa waye. Rewşa hevînî bi şekil am yanî em mentîqak elimî ser. Erê hebkî germ jî bes em tecawuz dikin vê merhelê yanî di sê mehan em diqedînin. Ez ê pirsekê bikim. Kerem. Baş. Te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê bi te dim. Tamam. Wek îro sêhê Hezêranê salvegera Şehîd Zîlan Kenacî ye. Ez ji te navê kîjan salê tê ji min bê kîjan salê. Di wek vê rojê de çalakiyeke fedayî li Dêrsimê li Bakurê Kurdistanê li dijî dagirkeriyê pêk anî. Di kîjan salê de bû? Wellahî ez dibêjim di 2014 ya 16. Gotina te yê dawî? 2014 de bû ez dibêjim. Temam, saet xweş. Merhaba ji te re. Hela ser çava. Çawa ye? Sax be. Te nas dike? Xal di navî. Baş e. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem dike. Ev pirsa min wê aliyên seqafî be. Çi pê nayê. Baş e. Te aliyên bakur wan xweş nas dike? Baş e yanî. Deryak navdar meselen navdar e. Gol e. Gol zan gol çî ne? Bi erebî jê bên buheyra. Gola Wanê heye li wir. Dibêjin behra Wanê jê Ev li ku dikeve? Li Bakurê Kurdistanê. Golek din jî heye. Navê gola Urmiyê. Ew li kîjan deverê Kurdistanê dikeve? Urmiye ez zanim rojhilat e. Ez zanim Urmiye. Na tu jê hatî derket. Tu mütekkid î? A ez mütekkid. Pirsa te yê dawî. A talî. Goş ser bêm ne wilo yê? Ez zanim wilo yê. Yani tiştê ez zanim melumatê wilo ne. Tu wasiq î. Pîroz be. Tu mar serket. Diyariya te ji vê şadiya orkeşefê me ya Amûdê be. Merhaba Şerxalo. Ahla ve sehla ser çava. Te nas bikin. Ahla ve sehla Abdulkadir Ebu Bavê Muhammed. Baş. Ez ê pirsekê bikim wek îro di siyê Hizêranê de salvegera şehîd Zîlan Kinacî ye. Pirsa min ji te re di kîjan salê de, were war vê dekê xalo. Di kîjan salê de Zeynep Kinacî çalakiya xwe nî fedayî? Çalakiya xwe di 96 de dayî. Temam. Navê Zeynep bû ne? Navê Zeynep rast e. Navê Zeynep Kinacî çalakiya xwe jî di siyê Hezêrana sala 1996 an li Dêrsimê li Bakurê Kurdistanê li dijî dagirkeriya Tirk pêk anî. Li wê cayê gelek leşger jî hatin kuştin. Ev çalakî jî bersivdayîna wê dewleta Tirk weke Rêber Abdullah Ocalan di 96 de wî îxtiyal kiribana. Ev çalakî bersiv jê re bû. Rast e, tê bîra te xweş. Pîroz be. Tu me re serket. Guhdar temaşevanên Orkêş FM li vê derê em digihin dawiya xeleka xwe. Dawî ji xelekên pêşbirkên Orkêş FM tune ye. Lê xeleka me îro jî bi dawî dibe. Bi me re bin ta xelekeke dîn bî nava xêr û xweşiyê de dem baş.